Bêparbûna pêkhateyên Kurd ji nasnameya hemwelatîbûna Sûrî vedigere berî 68 salan di biryarnameya 93an di sala 1962an de ku ji aliyê rejîma Be's ya Rûxayî ve hatibû derxistin. Ku ev yek bû sedema ku bi hezarên Kurdan ji nasnameya hemwelatîbûna Sûrî, perwerde, kar û belgekirina mal û milkên xwe werin bêparkirin. Piştî salên dirêj ji zor û zehmetiyan, Kurdên Rojavayê Kurdistanê şoreşek li dar xistin. Di çarçoveya parastina mafê Kurdan de roja 29 Çileyê rêkeftinek di navbera Qisedê û hikûmeta demkî ya Şamê de hate îmzekirin. Di nava vê rêkeftinê de yek ji xalên sereke û bingehîn ku di biryarnameya sêzdehan ji aliyê Serokê Hikûmeta Demkî ya Şamê de hatibû îmzekirin, parastina mafê Kurdan û herêmê wan bû. Ev xebat wekî qonaxa yekem ji biryarnameya sêzdehan bi awayekî fermî di şeşê Nîsanê de dest pê kiriye û ta şeşê Gulanê dê berdewam bike. Navendên serlêdanê li tevahiya herêmên Kantona Cezîrê hatine destnîşankirin. Di nav de Qamişlo, Hesekê, Dêrêk, Çelaxa, Derbêsiyê. Belge û kaxezên pêwist ji bo tomarkirina nasnameya hemwelatîbûna Sûrî ev in, Belgeya rûniştinê yanî senedil îqamê, belgeya naskirinê yanî şehadet terîf, wêneya kesayetî yanî wêneya şexsî. Qeydkirin rojane ji saet nehê sibeha ta siyê nîvro berdewam dike. Li gorî rayedarên çavdêr ku hejmara welatiyên ku heya ana qonaxa yekem temam kirine digihêje nêzî 40,000 kesî. Dê piştî vê qonaxê qonaxa hevpeyvîna şexsî dê dest pê bike.